نخوا gelekî awazeka wisa cuda li dar dixe ew jî ji xwarziyê Reso Hecî Sadiq Durmaz e. Dengbêj Hecî Sadiq temenê wî mezin e qala rojên xwe yên dengbêjiyê kir. Kam herin serdana wî bikin. Dengbêj Hecî Sadiq jî wekî gelek dengbêjan ji Herêma Serhedê ye. Ez îdirê hatime. Ji îdirê 3 salî bûme hatine vî welatê han. Li Iğdırê hatiye dinyê û li Erzurumê demeke dirêjmaye. Qedereke li Diyarbekirê jî make lê niha bi zarokên xwe re li Stenbolê de jî. Dengbêj Hecî Sadiq 3 salan cem dengbêj ferzê şagirtê kiriye. Li cem ferzê xalê min ê Reso dengbêj e Reso xalê min e dengbêj. Gote me ez ê herme eskeriyê her ez cem ferzê birat pîsêm de namuslî bisterî. Me 3 sala cem ferzê stera. Li ber çavên wî dengbêj ferzê hatiye kuştin û ew roj wekî do di bîra wî daye. Cem min lê ket, cem min li pişta wî ket avê zikê hevdû berda. Ja herî dixizne birînê wî ya. Heşt nesaeta ma hatı mala reştê Azû da di mala wî da wefat kir. Nêzê 40 salan jî bi xalê xwe dengbêj Reso re maye. Ja nava kopê da 300 sal topbûn. Git derbas bûn çûn Reso li ser dawiya temama digot. Milletê kopê gê gazî dikir got bine xatirê Xwedê. Hûn bisekirin bira Reso bisterî. Dengbêj Sadiq gelekî dengbêjên navdar û hêja dîtine. Resoyê xalê min ferzê ve ew ustadê min û herdik. Me wê de me 3 dengbêj li Mûşê dîtin, me Hüseyno dît, me Sidîqo dît, me Felo dît, her sê jî dengbêj bûn. Dema dengbêjî dikir çûye binxetê Îran û Almanyayê jî. Çûme Almanya paşê hatin çûme binxetê. Paşê hatin çûme Îranê. Ez temama kişka geriya. Nadera, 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 hamhama hamidaya, Ji ber temenê wî êdî dengê Hecî Sadiq dernakeve lê birayê wî li cem distêre. Delele, Muhammed el-Ali, Anna şebe beruali.